لەسەر پرسی ئەو هەنگاوە نوێی کەوا لە باکووری کوردستان و تورکیا هەیە لە نێوان لایەنی کوردی و حکوومەتی تورکیا و پرسی سەردانی شاندی دەم پارتیش بۆ لای ئیمرالی لەگەڵ بەڕێز سینان چیفتچیورەک پەرلەمانتاری دەم پارتی بە شێوەیەکی ڕاستەوخۆ قسە دەکەم. کاک سینان، ئەو کاتەتان باش بە ئەم هەلە بقۆزینەوە بۆ ئەوەی کەوا باز لە هەنگاوە نوێیەکانی حکوومەتی تورکیا و دەوڵەت بکەین سەبارەت بە پرسی کورد لە تورکیا. ئایا ئەم سەردانە بۆ ئیمرالی ئیزندانی وەزارەتی داد بۆ پارتی دەم دەبێتە هەنگاوێکی گرنگ بۆ ئەوەی کەوا قۆناغێکی نوێ لە پرسی کورد لە تورکیا بێتە پێش؟ gelek spas dikim. Hîn ne diyareke ji bo heyata Dem Partiyekî serlêdana Öcalan bike li İmraliyê desturdan an nedan hîn ne diyare. Li çapamenî de tiştî derketin gotin desturdane nav zî diyarkirin falan kes serlêdana İmraliyê bikin li Öcalan. Lê Dem Partî bi fermî dexwanî de got heta niha wek ya agahiyeke fermî ji bo serlêdana İmralî negiştime. Ev yek. Niha dudiyê vî ew mesela bû di dest devletê de wek bû meseleka em bên lîstikê yani pê dilîziye. Eger devlet daxwaz dike bi serî de zê serokê MHP Bahçelî daxwaz dike ki rokê pêş de em bên heyata Dem Partiyê İmraliyê Öcalan bibîne û fikr û ramanê wî ragiştire parve bike. Bire rokê pêş de rê bidin, pêşî vekin, ne wisa? Kê herin serlêdanê bikin. Ew mehekê din hebûn, îro serlêdan bikin, suwe serlêdan bikin, îro heyetê şêwe, ew nebeliye. Di dîvî eger daxwaz dikin serlêdana Öcalan bikin, serî da Öcalan fikr û ramana xwe bêje, biraz ser Öcalan serî de em bêjin tecîtê rak. Malbata wî, parêzerê wî herin bibînin, fikr û ramanê wî ragiştire parvekin. Digotin bira Öcalan were meclîsê gruba Dem Partî de biaxive. Serî de tecîtê rakin. Hûn tecîtê ranakin, paşê de dibêjin bira were li meclîsê de biaxive. Ji bo vê wek em bên aloziyek heye. Devletê heşê wî zî ne zelale, çi dike ne diyare, çi gavê bavce, çi gavê navêje, ew hîn nebeliye yani. Banga me devletê re, li îtifaka Cumhur re ye, li birêz Erdoğan û Bahçelî re ye, rokê pêş ev vê meselê zelal bikin. Eger hûn daxwaz dikin heyata Dem Partiyê here Öcalan bibîne fikr û ramanê wî parve bike li hundir ya li meselê derva, ev şa rokê pêş de dîrokê diyar bikin, bi herin bibînin. باشە. ئەی پێ دوایە مەسەلەن حکوومەتی تورکیا بۆچی ئەم قسانە دەکات؟ ڕێگا دەدات کەوا سەردانی ئیمرالی بکرێت یاخود داوا دەکات دەوڵەت باخچەلی داوا دەکات کەوا ئۆجەلان بێتە پەرلەمان. ئامانجی چییە حکوومەتی تورکیا لەم کردەوە و قسانەی کە دەیکات بە بۆچوونی ئێوە؟ Armanj bi vekirî negotine lê nirxeme ev e armanca hikûmetê Tirkiye serê de yê Bahçelî ev e ki daxwaz dikin ki li ser em bên dîtin û nîrin û pêşniyarê Öcalan li ser rojava meseleyekê çareser bikin. Henetê min mesela girîng ev e, mesela rojavaya, û seriya rojavayê berdan bûye neve. Berdan bûye çawa berdan bû. Zaten mesela Kurda zî îro de her şer parça da em bên di parçeyê Kurdistanê yanin xwedî statûnên mesela me girîng eveke ew statûya em bên parastin. Ji bo vê devlet armanj dike ki heyata Dem Partî here li İmraliyê birêz Öcalan bibîne, fikr ramanê wî bisine derheqê em bên meselê hundir û herî zêde zî ê derva, ê Sûriye û xweseriya rojava fikr ramanê wî çi ye? Fikr ramanê wî ragiştire parve bike, belkî bigîjîne rojava. Wir xweya dike lê bi eşkere devletê fikr ramanê xwe armanjê xwe eşkere nakiriye. Nake zî ama qanete me ev e ki dixwazin li ser Öcalan mesele rojava bînin rojava. باشە، چۆن مەبەستت چۆنەکەوە لەسەر ڕێگای عەبدوڵڵا ئۆجەلانەوە پرسی ڕۆژاوای کوردستان بکەنە ڕۆژەڤیان باز بکەن؟ Yani ez navê Öcalan biaxivim ne rast e ka serî de bira bibûnin Öcalan derheqê rojava de çi dibêje, çi nabêje, daxwazê devletê zêde ye, dê bira Öcalan işte
Tekira beşe biraz çek berde. Öcalan derakı dahazi devleti de çi dibêje, çi nabêje ev buraya Öcalan ne? Ez bi navê Öcalan nikan baxim. Lê mesele ev e ki car dibêjim, dubare dikim, devlet eger daxwaz dike ki ev mesele eşkere bûye, dîtinê Öcalan li ser mesela em bên PKK an li ser Xweseriya Rojava çi ye? Şunun لسر mesele hundur Kürdistan'a Bakur çareserkirine mesela Kürt çiye çinine nirino ditine çinin ger tecrüte rakın ger hayat herunların fikru ramane habra giştire barba bikin gotuna me berdin tekin hapsa mali bira roke peş tabi gafe bavjin ve çağı ev hamutuş eşkere dibin. باشە بە بۆ چوونی ئێوە بەڕێز سینان حکومەتی تورکیا دەبێت چه هەنگاوێک باوێ کە قەناعەت بە دەم پارتی و کورد بکە کە ئەمە هەنگاوێکە بۆ چارەسەرکردنی پرسی کورد لە باکووری کوردستان. Kanatê me ev e. Di serî de eger magazagona yani destûra bingehiya nû dibin em ava bikin bu hemû em bên deng û rengê Anadolu Kurdistanê ve em magazagona ka destûra ka nû ava bikin ger di serî de hebûna milletê Kurd bi fermî divê destûra bingehî de bê qebûl kirin. Yekem ev e. Yani madde yek, du, sisi ne nikaş kirin ve şey hevca nake. Bak emin destura ka bingehî nû binin rojer. Du. Biraz zamanı gelê Kurd bê qebûl kirin. Yani gelê Kurd bin asimilasyona dişaftina ka mezin da ye. Nikaniye nefes pistine. Bayi em baş bizanin li Bakirê Kurdistanê. Sisi wî em bêjin ya herê girîng niha tenê li hundur ne. Gotin aştî, gotin biratî, gotin em aştiya navxwe xurt bikin, em biratiya navxwe xurt bikin, ya hundur ya derve. Gotin aştî û biratiya navxwe xurt bikin, kiryar em bê li hundur qayîme li dervazî hêrişê em bê Xweseriya Rojava Türkiye gerek ya siyemî siyaseta qawîm berde. O derva li ser Xweseriya Rojava wek siyaseteka dijminatiyê berde destê xwe dostanî dirêj bike. Ez bawerim ki heta îro Xweseriya Rojava zê her daîm destê xwe aştiyane dirêja Tirkiye kir. Çareserî ev e li hundizî li derva em bên li gelê Kurd nas bike, destkeftiyê wana nas bike, biparêze. باشە بەڕێز سینان بە بۆچوونی ئێوە و دەم پارتی ینی ئێوە چۆن لە هەڵوێست و هەنگاوەکانی حکوومەتی تورکیا دەڕوانن بەرامبەر بە سووریا و ڕۆژاوای کوردستان پێت وایە ئەمە پەیوەندی ڕاستەوخۆی بە چارەسەرکردنی پرسی کورد دەبێت لە باکووری کوردستانیش؟ Soraniya min baş tune hîne sormancî hîn nebû lêbelê baş fêm nekir. Ez bikeme kurmancî ji bo te boçûnê dem partî hengav û pêngavên hikûmetê Tirkiye li nav Sûriya û Rojavayê Kurdistan çawa dinirxênin û çawa girê didin digel pirsê Kurd li Bakurê Kurdistanê. Gelek spas min baş fêm kir. Niha li Sûriyê pêvajoyeka nû heye. Di pêvajoya nû de wek em bên aktorê wek cîhanê û ê heremê û Amerîka û İngiltere, İsrail û Tirkiye. Tirkiye û İsraîlî müttefikin li ser vê mesela hilweşandina rejima Esad da. Dixwazin wek pergeleka nû bînin rojevê. Lê bira baş pêfam kirin ki îro bi çûna Esad ra em bên pergala sistema üniter çû hilweşiya. Ve şimdi ki yani sistem an hükümete HTŞ an emin devlete derva zore bidin HTŞ bin illam sistema ka üniter pek binin ki Türkiye daha fazla eve jibuna ku Kürt bak emin xudi statü nevin ne tane gele Kürt gele Nusayri gele Durzi bak emin gele Ermen bavarım hene gele Sünni Arap zive kabul nakır. Ki em veşne sistema şeriatê bide berwana vê qebûl nakin. Türkiye daxwaz dike ki li Sûriyê sistemeka üniter car de pêk vere ew şarşiyeke mezin e. Ger ew nê qebûl kirin kanetê me ve eger sistema üniter bidin ber gelê Sûriyê şerê
navxwe Sûriye nêqedandin. Ya de bira baş zanibin yani. Heta şe baş zanibe ki heta şe İdlibê navbera 10 roja da dest û piyê xwe wekem bên hêjan û çû Şamê. Kê ev rêya vekir? Ev rêya bi piştgiriya Amerîka û em bêjin İngiltere bi plansaziya wek mühendislikê İngiltere İsraîl vekir. Barastiye gişî vê qebûl dikin. Ji bo wê em bêjin îlan êmîna me be Tirkiye bê em destkeftiyê Kurda li were qebûl nakin ev şaşiyeke mezin e em banga Tirkiye dikin. Eger hûn divin em birayê hevdinin. Birayê hevdinê heta salînin bi seriya em bên gelê Kurd ê Rojava qebûl dikin. Tişkî dîzî bêjin û devletê dagirker dibêjin ki mel Iraqê şaşiyeke mezin kir 2050 da. Çi ye şaşî? Çima ki wekem ben hikûmeta Herêmê Kurdistan û peşmerge, artêşê peşmerge bi fermî di destûra bingehî federalê Iraq'ta hatiye qebûlkirin. Divê ev şaşiye aman ha em li Sûriye nekevin vê şaşiyê. Ji bo wê gelê Kurd gerek li her çar parçeya vayî bide ber çava. Devletê dagirker li ser şaşiyê xwe dibin yek em li ser rastiyê xwe nawne yek. Problem em ê mezin e be. بەڕێز سینان چیفچویرەک پەرلەمانتاری دەم پارتی زۆر سپاس کە بە شێوەیەکی ڕاستەوخۆ لە ئامادەوە لەگەڵمان بووی.